دکتر هنری بارکی سپاس جبو دمیوه اری فکرنا انجرلیک جبو فروکن امریکی و بجداریا ترکیا دشر داعش دا قناقك نويا في شرية. I think we should look at this very carefully. Ez dibînim ku divê em bihaydarî berê xwe bidin vê yekê. Ne bejdariya Tirkiyeyê di şerê dijî Daeş ku wê guhertinê bike. Tirk nikarin gelek tiştan li dijî Daeş bikin, renge ji bilî asêkirina sînor. Eger sînor asê bikin, dibe ku ew yek karîger be. Li Amerîka hêza serekeye ku dê şerê dijî Daeş bike. Ew ê bingehên incirlîk û yên din werin vekirin, da ku firokên cengî yên Amerîka werin wir û bi awayekî rojane şerê Daeş bikin. Ev yek li gel Kurdên Sûriyê dê stratêjiya durist be ji bo têkbirina Daeş. Ev yek dê nehêle Daeş pêş bikeve û paşê alîkariya hêzên Iraqî dê bihêle ku Musul careke din were rizgar kirin. Musul bajarekî giring e. Eger Musul neyê vegerandin, ew ê Daeş her bihêz bimîne. Ev stratêjî bejdariya Tirkiye dê tenê biriya asêkirina sînor û rêdana bikaranîna bingehên leşkerî ji aliyê Amerîka vebe. İncirlîk nêzîkî Sûriyeyê û Diyarbekir jî nêzîkî Musulê ye. Ev jî operasyonan hêsantir dike. How do you understand? Briz Barki hûn çawa siyaseta Amerîka tê digehin dema behs bête ser rolê Kurdan di şerê Daeş da. Well, the United States has partnered with the Syrian... Amerîka hevalbendî li gel Kurdên Sûriyê pêk aniye. Li gel PYD. Serok Obama jî gotiye li gel hebûna hevalbendên durist li ser erdê, Daeş dikare were têkbirin. Mebesta serok PYD bixwe bû. Îcar eger tu bala xwe bidî stratêjiyê, ji Oktobera 2014 dema şerê Kobanê, êrişên asmanî yên Amerîkî bûne alîkar ku hêzên PYD deveran ji dest Daeş bistînin. Til Abyad an Kongre Spî mînaka herî baş el vir. Gelek bajarokên din jî hene ku ji aliyê Kurdan ve hatine kontrol kirin. Hemahangiyeke gelekî rêkûpêk di navbera Amerîka û Kurdên Sûriyê de heye. Lê ew yek Tirkiye aciz dike. Tirkiye bawer dike ku ew ê Kurdên Sûriyê bibin hevalbendên nêzik yên Amerîka. What we hearing from the Kurdish experts. An ku hûn jî we gelek şarezayên Kurd bawer dikin mebesta Erdogan lêdana PKK û Kurdan bitir ji lêdana Daeş. Well, you can make the argument that the reason that... Mirov dikare bibêje sedema ku Tirkan bingehên asmanî ji Amerîka re vekir, ew e ku Tirk ji peywendiya Amerîka û PYD nerahet bûn. Lê Tirk dereng ketine. Ew dixwazin vê peywendiyê rawestînin. Lê ez bawer dikim ew dereng ketine. Her wiha ji ber ku li Washington xelkê hizir dikir ku Ankara ji gelek welatên din li herêmê bêtir dilxwaza Daeş e. Vêja Tirkiye xwest ku van tiştan biguhere. Hem wê hizra li Washington biguhere, hem jî rê li ber hevkariya Amerîka û Kurdên Sûriyê bigire. Ji xwe Kurdên Sûrî jî nêzik PKK ne û PKK jî dijmina yekê ya Ankarayê. Başa şerê AK Partî li dijî PKK û girtina jimareka siyasetvanan kuştina proseyê aştiyê di nav Tirkiya da? Pêvajoya aştiyê bidîtina min li ber mirinê ye. Ew di rewşeke xirab de ye ji ber kiryarên her du aliyan PKK û hikûmeta Tirkiyê. Tirk dibêjin PKK dest bi tundîdûjiyê kir dema ku du leşkerên Tirk kuştin. Ez jî dibêjim kuştina leşkeran şaşyeke mezin ji aliyê PKK bû. Çi encama wê bû gelo? Wê yekê ziyan gihand pêvajoya aştiyê. Lê Tirkiye li tiştekî wisa digeriya. Wê dixwest ku tiştekî wiha çê bibe. Vê yekê alîkariya hikûmetê kir ji ber egerên siyasî yên navxweyî. Her wiha Tirkiye dikare êdî zext û fişarê li PKK û PYD û HDP bike. Lêgirjî di nav Kurd û Tirkan de ji Oktobera 2014 ve zêde bûye. Lewra divê mirov mat nemîne. Em ê helbijartinên pêşwext bibînin? My guess is yes. My guess is yes. I mean, that's what... I mean, we will find out on Monday. Ez dibêjim erê. Lê li ser civîna Serokwezîr Davutoglu û serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu dimîne. Ew kom dibin da ku biryarekê li ser pêkanîna hikûmeteke koalîsyonê bidin. Lê dezgehên ser bi Serokkomar Erdogan ve ji niha de biryar standine ku tu rêkeftin nabe. Eger rêkeftinek nebe, ew ê helbijartinên pêşwext pêk werin. Mebez jê hervederkirin û derxistina HDP ji parleman û proseyê siyasî. But of course... Helbet armanc ew e ku nehêlin HDP bendava 10 ji sedî derbas bike. Ew jî bi nêrîna min şaştiyeke xirab e. Thank you so much. Thank you.